سەرۆکێ کۆمارەیە تورکیە ئەشکەرە کرد کە di demeke nêzik de ew ê hêzên xwe yên bejayî derbasî navçeya aram li Rojhilatê Çemêferatê bikin. Di gotareka xwe de li wîlayeta Mûş ya Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye tekeskûr û got di rojinbê de hêzên bejayî yên Tirkî wê derbasî Rojhilatê Çemêferatê bibin û got eger welatê Amerîka pabendiyê neke birêkeftina ku li ser li hevkirine derbarî navçeya aram دوێ demê de ew ê neçar bibin ku plana bî pêk bînin û li ser erdê cibicî bikin. Ji alî xwe ve jî Wezîrê Berevaniya Tirkiye tekezî li ser nêzîkbûna birêvebirina dewriyên hevbeşên Amerîkî û Tirkî li navçeya aram kir. Di çarçoveya seredana xwe ji bo serkirdayetiya artêşa Tirkiye li wîlayeta Erzîncan Xlosiyekar Wezîrê Berevaniya Tirkiye eşkere kir û got di demeke nêzik de wê dewriyên Tirkî Amerîkî yên hevbeş li navçeya aramê werne birêvebirin. Eroha ekar daxuya kirin ku di rojinbê de destpêkê de wê balafirên Tirkî li ser esmanê navçeya aram bifire pişt re wê ew dewriyên hevbeş lê deverê dest pê bikin. Her divê derbarê de Wezîrê Berevaniya Tirkiye hêvî kir ku ew xalîn ku li ser rêkeftine bi Amerîkayê re derbarî navçeya aram li Rojhilatê Çemêferatê li ser erdê were cîbicî kirin û got eger Amerîka pabendiyê bi xalên rêkeftinê nekir duwê demê de wê Tirkiye plana bî yan cî wê bikarbîne. Roja şemiya Borî Xlosiyekar Wezîrê Berevaniya Tirkiye ragihandibû ku navenda operasyonên hevbeş ya ku Tirkiye û Amerîka li ser li hevkirine dest bê karê xwe kiriye û pêngavên qûnexayekê ji navçeya aram ketiya warê bicîkirinê de. Ew jî bê mebesta avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemêferatê ku di heman rojê de gerên esmanî yên hevbeş ango balafirên Tirkî û Amerîkî li ser esmanê navçeya aram firî.